Ku ji xwe şware way li min ê. Gelî bila min ro ku germ way bi şevê sare mala min ê. Gelî bila lo çawa dayika xelqê mem ra nabin dayik. Wisa welatê xelqê li merim ra nam ware mala min ê. Warê xweş li benda me dinale way li min ê mala min ê way way way. Bînerên delal ew cihê dîrokî, ew pira dîrokî ya ku hûn li paş min dibînin, pira Mala Badî ye. 900 sal berê di sala 1947 de ew pira hatiye avakirin û hîn jî heye. Di dinyayê de, dinyayê de belkî pireka bi vî şeklî, bi vî awayî ku hatiye çêkirin tune ye. Em dîsa hatine ew gundê Mala Badî ku bi heman navî ye. Em jiyana mirovekî 83 salî em bîne ser ekranê we, ew Abdulkerîm Bozqûr Taca ye. Li gel wî û li pêşberê pira Mala Badî em ê bi wî re û mixtarê gund Kek Qasim Turan re û dîsa dengbêjê gund Apê Sebrî re em ê rûnin, em ê sohbetekî xwe bikin, em ê kilama guhdarî bikin û bi ew dîmenê xweş em ê wexteka xweş bi we re derbas bikin. Belê bînerên delal werin em bi hevdir re li pêşberî pira Mala Badî a dîrokî em bernameyê temaşe û guhdarî bikin. Here em. Ez bi eslê xwe Beynatî me bi eşîr olarak ji me re tên Xelikan eşîratî. Xelikan eşîratî. Ez navê bavê min navê min Hecî Ebdulkerîm e, navê bavê min Mihemed e. Mihemed kurê Salih e, Salih kurê Şemdîn e, Şemdîn kurê Şêxo ye. Binê heft bavê me dixebin. Ji bav û kalê me de Medînê dî em ji xwe re mesela dota zemanê berê wa erebe û makîne û filan bêvan tune bû. Deng tê te. Me co dikir, cobar dikir ji xwe re deng tê te. Cot mesela me wî di hewga dikir û cotê xwe dikir deng tê te. Îdara miletê ser wî awayî bû. Me ji xwe re cot dikir gol genim ji xwe re tov dikirin. Gerimê me de şeş heft tov dibûn. Ziraetê me wisa bûn yanî. Deng tê te. En fadile bû ya neçû daha. Deng tê te. Îdara miletê ser wî awayî bû. Îdara alemê ser wî awe. Wek ana pembû û filan û bêvan û titûn mitûn tişkî wisa tune bû. Neng tê te. Di wî zemanê de wisa bû. Mesela her kesî jî nebîna ana wa bolixî tune bû. A Xwedê yanî. Di wî zemanê de mala misafirxane hebû. Mesela mala muxtar em bêjin. Digotin wê mesela karwan dihatin. Neng tê te. Digot mala misafirxana kî ye, kê derê, kî me wê dihewînê. Oda gund. Erê oda gund, oda mêvana kê digot mala muxtar e. Mesela wê biçûna mala wî, biçûna mala. Em jê were biçûna sohbeta wê, em zar bûn, em biçûna sohbeta wan em xwe. Li wan re dînemîş dikir. Bîna ana nîn û ana sebî a waka ye deng tê te. Di serê civata rûdinê deng tê te nahêle rûspîkî bîna min û muxtar xeber bide. Ew jî ew xeber didin. Ew in meriv hînê tiştan. Mesela ez ji muxtar mezûn û muxtar çi ya ji reîsê cumhurî ya jî ez ê li fêza wî bima. Ez ji hatê xwe jê meztir bûm. Tu ji yekî nika meztir û tê li fêza wî bî. Nîsa di yaş olarak wî ya rûdiniştin. Bîna ana xas û am ku hema her kes mezin nîne. Her kes mezin nîne, her kes mezinê xwe nîne û deng tê te. Di zemanê de wisa bû. Îca îdara me nû jî îdare jî wela ev der bû. Wexta zemanê ku me dî ew cot û wa motor û filan bêvan. Min dî motor di vî di vî di vî tilî ve motor tune bû. Motor qismî tune bû. Kesê ne. Motor kî yekî kirî û em çûn dîtina wê me digot şika çawa dike. Digot erdê diqelîş. Yanî babina apê ma ew ku hebû. Apê Mecîd hebû. Tu bêje. Apê Mecîd hebû. Jê re digotin çemê Behzê hebû. Dikirin zebeş îca em beynatî em rabûn ji wê de em 15 20 mêr em bi hev ketin me goşka em herin. Divê tişkatî erdê gîstine erdê doz dikin. Traktorê re digotin. Erê me goşka me traktor. Em çûn motor li wê dirê ê demirkî li wê xwarê em nizan çi ye. Wela Quran heta ku najo em nebînin Xwedê em kaviya demirê ew ça. Got law mezin û ji me meztir bû. Got law ma got dişixule bi çi dişixule? Bi avê dişixule. Na na na. Got bi mazotê dişixule. Mazot belaş û eş tişt belaş û xwe ji tereqê bîne ela. Wala motor şixulane gir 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 û gîstin avêtin pey. Xwedê wekîl e lo. Em lê dinêrin. Lê nêrin wala. Gîstin avêtin pey wala xet lê xet xeta heqa kûr kir. Allah Allah Allah. Wî zemanê de wisa deng tê de. Hineka digotin va îcada şeytana ye. Got bi kevira diçûne pêşiyê digot bira nê va karê şeytan e. Ewan e, ewan e, ev ev cahilî dûrî behsa te kir. Emrê te li vî gundî derbas bû, Malabadî. Ê wela hema vê emrê min li vir derbas bûye hema vê jî. Yanî ez timîm di vir de dişixulî me, di pirê de dişixulî me. Vê pira nû. A kem na, a kem tey me nedîtî. A kem jî me temîr kir. Ev van kevirê serê tune in. Restore kir we. Van kevirê serê yê jorî. Ew jî me çê dikir, hosta çê dikir, me datanî serê. Îskele jî me çê kir. Ku wê tevî xerab kin, tevî yek ew bikin kevirê me bîçim çêkin. Hostayê bîna te ey mendî, ew kê mendîsê mezin hatin ji Diyarbekirê Selîm Boysal hebû. Ew ku hat. Got ez qebûl nakim. Got eserê kem gere hûn danebe. Ê tobî. Me eserê kem got xera nebe me rawî tew îskelet birê da alî min tê te. Ya ya a nû me çêkir a nû çêkir. Di di 52yê da me dest pê kir. Wê hingê kompostor tiştik tune û me bi awa bi mûrca digirtin awa mûrca digirtin bi girana lê xistin xwe dikir bi kevçê me paqij dikir. Deng tê te xulik me dikir dînamît me dikir teqand A ez ber az ber vê pirê. Ew pira hesin ne? Vê hesinê demire me te. Hema herimandiye yanê ew sîloe. Ew pira 900 salî way hesinî yanî herimandiye li gor min nizanim. Muxtar tu çi dibêjî? Zanî babo Bi rastî herimandine. Herimandina wê ez wî ji te re bêjim. Tiştê ku apê Hecî divê di 52ya de herhalde îmkanê dewletê jî tineviye ev ya rêviye. Rabûne en ciyê teng di vê derviye hema anîne li berê çêkirine hemkî tişkî yanliş biye ana jî yanî gorintiya pirê xera kiriye. Tiştê ku em dizanin gorintiya pirê jî xera kiriye. Xeber di xeberdanê şekil mana ku di wê de çêkir mana wî ev bû. Her erebe ser de tu ser da derbaz nedû. Ya guherê. Vê pira me yî kem erebe Gava net. beynatê min gava ku ereba barkî dihat digot zir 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 dikin nediket de nediket. Di wê de ter radibû çû di nîvê avê diket. Erebe nikare derketina. Îca piştî ku erebe pir bûn hatin mendîs hatin got NAC ew gerek li vir de koprîkî çêbe. Koprîkî jî di elî elî îkê de. Elî îkê de me dest pê kir wek vêga min ji te re got. Ê kompresor tune û tiştik tune û makîne tune û me bi mûrca mûrca wan mûrc pê digirtin mûrc tu zanî çî be ha. Yanî demir ku wan pê digirt girana destê me qul dikir kevçê paqij dikir dînamê dikir. Me divê me me ew pir biya we çêkir. Pir çêkirin dewletê çêkir. Elî Beg Nesrî Beg. Elî Beg Nesrî Beg. Her der Elê apê Evdilkerîm bi îzna te li kêleka te muxtar heye. Muxtarê gundê Mala Badî. Belê ku vira me got gundekî Meya Ferqînê ye. Meya Ferqîn jî navçeyeka dîrokî ye, paytexta dewleta Merwaniyan e. Ne wisa îro Sîwafê re dibêjin. Erê Kek Qasim, tu muxtarî vî gundî. Belê. Em te jî piçekî nas bikin. Tu kî li vira jiyaneka çawa heye li gund? Walla li gund ez way nêzîkî 25 salî ez muxtarê vira me. Jiyana me nîvê gund em bêjim 30% erdê wan heye. Ê din tev bê erd in. Tiştê ku heye di zemanê ev baraja me çêbû. Însanê me li wê derê hînî senaet bûn. Ê ku bû şofêr, ê ku bû ekskatorcî, ê ku werhasil her keskî di vir de xebatik çêbû. Sene seksen altiyê hetanî 90 altiyê wana nêzîkî deh salî ev baraj dewam kir. Însanê me pirê wî li virê dixebitîn, hînî senet bûn. Pirê wan ana çûn ji xwe ciya xebitîn ana emeklî bûne. Yanî gêçima me ev e. Daha berê, daha berê jî wekû apê Hecî got, zemanê hê motor tune bûn, ew tune bûne tiştê ku bav û kalê me ji me re gotine. Cotê bi gav ye. Yanî jiyanek zehmet bûye. Piştî wî wek ku got ku motor derketin. Îca bi motora cot dikirin titûn derket. Di wê tarîxê de tekel li Farqînê hebû. Nêzîkî ew tê bîra min indî. Emrê min jî ana 55 sal e. Tê bîra min tekel hebû. 1200 însan di tekelê de dixebitî jiyan dikirin li Farqînê. Farqîna me wê hingê ji ana bêtir bû. Kulturel faaliyetê wê her tiştê wê ji ana gelek pêş va bû. Ana ev hinek werhasil em nekevin wan detaya. Di wê dönemê de titûn çêbû. Tabî ewa gund wê hingê gund 17, 18, 20 mal bûn. Tabî wê tarîhê nayê bîra min tiştê ku bavê me wana ji me re gotin. Piştî ku em gihîştinê gundê me hêdî hêdî ji ber ku ev pir hebû baraj hat virê gundê me ji derva da mesela apê Hecî wan bi eslê xwe beynatî ji wan re divên xelikî em jî em jî em jî ji me re eşîra me divên Şêxdodî em Şêxdodî ne. Tabî mezinê vê eşîrê rehmetiyê Mehmûd Kepolî bû ez ji ana da Xwedê rehma xwe lê ke. Zemanê ew sax bû. Xelikanî û Çoçinî Şêxdodî tev yek bûn. Ji teva re digotin Şêxdodî. Nêzîkî 25 30 gund hebû. Rehmetiyê Mehmûd Axa sê dönem milletvekîltî kir. Di sala 1074 da beriya wî zemanê Silêman Demirel da tabî araziyê rehmetiyê Mehmûd Axa çola Bazmanê em jêr dibin. Bi rastî em bêjin navê pirê ne pira Batmanê ye. Navê pirê pira Bazmanê ye. Bazmanê. Bazman jî li vê çola hanê nêzîkî 20,000 donim erd heye, ji wê de re divên çola Bazmanê, ew nav ji vir tê, yanî nav tirê esas Bazman e ne. Yanî mala Bazî? Na, mala Badê ayrî ye, pira Batmanê ana divên ne pira Baz, pira Bazmanê ye, jêr divên pira Bazmanê. Ew pira li paş me. Na na vê pira kem. Ku em jêr divên mala Badê Köprüsü aslında pira Bazmanê jêr divên. Di wê esnayê de zemanê rehmetliyê Silêman Demirel ew jî Edalet Partisi bû. Li vê der kanalik çêkir, regletor jê re divên. Di sala 1074 de ev kanal avê bir hetanî Qoca. 26 kîlometre, nêzîkî 50,000 donim erd bi vê kanalê di wê tarîxê de Avî bû. Av bû avî, çiltûk davêtin, ew davêtin. Tabî di vir de rehmetiyê Mehmûd Axa erdê wî 20,000 donim zêde diket binê vê kanalê. Li wê hingê yanî feydekî ji çewrêj bölgê tevî ra hebû. Di dönema wî de ewî genim bi 10,000 donima genim davêt. Yanî însankî wisa merd bû ku ez dikarim son bixwim. Di temamê Tirkiyê de ti keskî bîna wî merd tune bû. Em zarok bûn, dibû havîn, zemanê zikatê, ereve jî tune bû, milet ew em jê re divên sora, gundê wî li sora bû, milet bi kera û bi her kes xurcikê xwe davêtê, ewî zarok bûn. Îca Mehmûd Axa ku xwarzê me mala Badê ye, diçû ser bêderê wê hingê zikata xwe mêrik ji zikata xwe bêtir malê xwe dida. Yanî însankî wisa bi Xwedê rehma xwe lê ke. A bi ewa vê kanalê titûn çêbû, çiltûk çêbû, pemû çêbû. Yanî hinkî bölga me bi xêra vê kanalê parî pêş va çû. Hinkî pere dîtin, zengîn bûn. Mixtar, Kek Qasim, niha di civata me de li gel me gundiyekî wey di heye, ew jî apê Hec Sebrî. Tu jêr divê apo, ez jêr divêm xalo. Ne wisa, xalê te bira apê min be. Diya min xelikî ye, ew jî xelikî ne. Loma ez divêm xalo. Ew jî digihîje me. Soz da min ku ez ê te bizewicînim, bona wê ez dibêm apo. Ez şahid im, ez şahid im. Erê. Ew jî dengbêj e, bi dengê xwe, bi awaza xwe tê naskirin. Rast. Ez vegerme wî, bira me re stranekê bibêje. Ser çava re. Apê Sebrî. Bûrin. Tê me re kêja kilamê bistirê? Ez ê cora kilama miqamê Kazo ku li ser hezavê Mûşê dibêje. Erê. Enî. Ez ê vê kilamê ji we re bêjim. Navê kilamê çi ye? Navê kilamê Xinûs Xweş e Mûşê li piştê. Ê de kerem ke. Ama Xinûs Xweş e way li min. Way Mûşê li piştê way li min. Meriv xwe re keriye ber xwe miya. Way ji xwe re berde li deştê. Bahara welatê me tê me ji xwe re mal mîran tê derê çiya û baniya. Çiqa welatê me serhedê xweş e. Way li min xweş tê. Erê qîzê te hela nû de tu kulê dinya li kê ez gêj û tedbîr kirim. Çiqa eşqa dila çav û biriyê reş û belek, çiqa bejna dila li min xweş heye way li min ey way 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 ay ay. Erê qîzê xinûyûz xweş e way ku mujdê berda way li min. Erê dil helandin dilê min kiriyê cû meskenê xeman way ku nar û cû derna way li min. Erê qîzê te hela nû de tu kulê dinya li kê ez gêj û tedbîr kirim. Çiqa eşqa dila çav û biriyê reş û belek. Çiqa bejna dila li min xweş heye way li min ey way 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 way. Lêlê gidî min tê nexweş û bê hal mal mîra tên de du kulê dinya li kê way eşqa dila way. Way ji derdê dila way li min Saeta te xweş. Saet xweş. Apê Hec Sebrî. Saet xweş. Way derdê dila ne. Te derdê dila kişandiye. Min kişandiye. Xwedê. Qe tu nizanî te re bêjim. Bêje. Emrê min 74 sal in. Erê. Min deh sal aşvantî kiriye. Erê. Du sala jî eskerî kiriye li Erzincanê Erziromê. Zanî? Erê. Û ez eskerî hatim mala xanî bira. Feqîrê hebû li mala badê celanû tîtûn hebû, pemû hebû. Em ji xwe re li bira sekinî, feqîr feqara pir li mala badê hatin sekinandin. Min ji weta ku qet xwe re pemû tîtûnê bike, feqîrtiyê bike, xwe yê erda hebûn didan me bi nîvî. Erd eydê wan, xizmet eydê me. Te derdê dila Min derdê dila. kengî kişand? Min derdê min derdê dila erê hema tu kengî bên bikişandiye, hê dikişînim. Hîn dikişînî? Hê dikişînim. Ji xwe va însanê hunermend, vanê dengbêj, dilî wanî hûnik e. Erê hûnik e. Pir derda, derdê dila pir dikişînî. Derdê dila bêjim. Erê. Erê. Gavekê, gavekê. Bi îzna te, apê Hesebrî em vegerine mezinê xwe, rûspiyê xwe, apê Ebdulkerîm. Apê Ebdulkerîm, dîsa tu me bûye zarokatiya xwe, wexta hûn zarok bûn, em bêjin şeş, heft, nede salî bûn, we çi dikir, we çi dilîst, rojê we çawa derbas dibûn, ew rojane tên bîra te? Wele ewî zemanê da tedî ku em gihîştin êşxeyê tewa, em zarok bûn, em ji xwe re bi birê dilîstin. Birê? Birê. Birê, birê Kurmanciya me çi ye? Em dileytin heta êvarê xim xirî xwasî xirî xwas bûn. Lastik mastik tiştik tune xwe xirî xwas bû. Heta êvarê dileytin êvarê min dihat me piyê xwe dikir diya me stirî binê piyê me derdixist. Yanî ew çawa dihate lîstin? Mesela bi rêya ku tu dibê bi çend kesa bi çi şeklî dihate lîstin? Em mesela em muxtar şeqakî ve şeqakî. Deh hevê wî deh hevê min bû. Tamam. Deh hevê wî deh hevê min. Û wê baz dane. Ew ê baz dan me ê pey wan re ketine. Deng tê te. Em ê pey wan re ketine ku me wan bigirta qalkî me dihat ba wan. Deng tê te. Îca ku wan îca bi qumrê jê re digot qurmî. Îca wan ku pey qurmiyê kira îca qalkî wan dihat ba me. Qurmî datanî em jî zarok bûn pey bi ama Îca dorê sîn dihatin lê kî pêşî qurmî piya da ser qurmiyê qediya çû. Îca heta wan em birê dicin xirî xwas. Gava bavê te xirî xwas. Lastîk, mastîk tişkî wisa tune bû. Birayê min îro. Erê. Apê Ebdulkerîm te jî mîna Apê Sebrî te derdê dila kişand? Na wala tiştê wisa hem min ez çi têm tiştê wisa tune. Bav û kalê me ne dengbêjî ew tişt ew wala Ne dengbêjiyê divê ne dengbêjî. Divê te dil girt negirt. Tu kengî zewicî? Zewaca te çawa qewimî? Ez 50 ez 56 de zewicîm. 57 de zewicîm. Ez çûm eskeriyê me eskeriya xwe kê zat. Erê. Wexta tu çû eskerî te kurma tirkî zanibû? Yek helf wala ez çîkî min fehm dikir çimkî dur de pê de pirs xulî bû. Ya gêr gel me navsa sû getir mesela falan tiştî wele wa em zanû. Mesela ji min re rojkê go go get bû bû çaplerî go tir. Dey tişê feraxa pê dişo. Min jî bir çû avêt. Feraxek tabe min jî avêt. Wala ez hatim min jî on başî go go boz xud min got fen go hani sen o çaptî nav. Min gola bela hatim ya na. Silah kir min xist. Wala sen sen Kürt misin? Go ben Kürt'üm ya. Müslüman değilim ben Müslümanım ya. Ne diyorsun? Erê go ya ne hatin ya? Min got ya ne yapacak ya? Go go te çima avêtî? Go her wîn. Ê min birî avêtî dikê bîdonê. Qelanak to. Ê hela min eskerî wisa. Ez çûm nava bîdonê min destê xwe avêtê nava bîdonê de min çû şû taniya hat min got ser. Ser ama ber xwe ketim ha. Çimkî sîlah kirin min got. Te niha elîm ye. Ana normal e, normal dîsa pir nîn. Dîsa pir nîn lê fakat baş baş tu nereye gidiyorsun ben biliyorum. Niha tabî di navbera we de herî kêm 25 sal heye. Ne wisa? 30 salî heye. 30 salî heye. Mesela min va meraq kir. Mesela apê Abdulkerîm got ku me birê dilîst. Me nizam çi çi dilîst. Birê dilîst. Mesela su sal şunda wexta tu nede salî bûyî we çi lîstik dikir? Ya wê hingê indî ev daha berê ku ev birê hebû, darqîtik hebû, darqîtik jê ra divêt. Holê. Na na darqîtik. Darqîtik. Darqîtik ya darê xwe lê dixist. Ew tirkî jê divê çomaq nizam çî. Çelik çomaq. Çelik çomaq. Ew hebû piştî wî. Mesela mesela ew darqîtik. He. Çawa dihate lîstik? Darqîtik darkî awaya bû. Erê. Qîtik jî me di serî wî tûj dikir. A ew jî hebû hewqa dirêj. Erê. Îca me wî datanî ser dar û me lê dixist davêt davêt îca me darê xwe datanî ser wê celê ê qarşî ew wê qîtkê bavê te ku li darê me xista dişewitî sira dihat wî û ku li ê lê nexista me wî dihanî îca me dixist wê kortkê û me lê dixist kê pir dûr bavê te bi wî awayî me hevdû me hevdû derbas dikir bi wî awayî bû. Piştî wî îca em hê sebî bûn top derket berê gog jî hebûn. Niha jî wana Qûç jî hebûn. Nema, ne. Ev ew tiştik nemaye. Besa zarê niha bi wa tişta nalîzin. Na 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 Na, tiştî wisa nemaye. Qûç hebû me datanî sê qûç Erê. di alî mesela mesafe arayê da û me radikir kevirê awa ew û me dadkirê kê wan qûça bixista tabî em heval çêdibûn. Nîşan digirtî. Alîkî em sê hevalîkî sê hev me sê qûça datanî û me kevira davêtê kê kê ewlê kê ewlê hevalê xwe bixîne. Gava bixîne ew yênin wan hin dadikir me kar dikir bû ya awayî bû. Ku berê tinebûn bû jî nizam çi bû jî berê xweş bû. Em dibê em zarok bûn extiyarê me Tev dihatin. Aşko vê berojkê pirê û li wê derê extiyar rûdiniştin û em jî dihatin ba wana em dileyîstin wana ji xwe sehbeta dikir çîroka ji hev re digotin werhasil mijûliya dikirin behsa dinyayê dikir em jî zarok haya me ji dinyayê tune bû em ji xwe re em jî dileyîstin heta karê me ew bû. Niha Mixtar Kek Qasim, Qasim Turan me got ku em li gundê Malabadî ne û em li pêşberî Pira mala Badî rûniştine û bi rastî jî di dinyayê de kêm in. Pirê bi vî şeklî, bi vî awayî hatine çêkirin, bi kevira, bi awakî ku hatiye çêkirin. Tiştekî gelekî taybet e. Ez vê meraq dikim. Yanê gelek însan ez texmîn dikim tên vira, tên ziyareta vira, serdana vira. Dîroka vê Derheqê dîroka pira mala Badî de kengî hatiye çêkirin, dibê 900 sal berê kê çêkiriye? Agahiyê te, zanebûnê te çi ne? Zanebûnê min pir zêde ewa wî ez bêjim heye tune ye. Yalnız yekî gundiyê me ew jî ji xwe re ama bi mesiya re bi ew kara ûraşmiş ve ew jî li gorî xwe hinek tiştî. Abdulsamed. Ev Semed, ev Semed wa li wê dera. Ev mesî digire em ê ji xwe herin balê. Ê temam. Tiştê heye ê pirê ez vî dizanim. Hinek Artuklardan divê Artukluya çêkiriye. Hinek ew jî divên ku zemanê Merwaniya da Merwaniya çêkiriye. Îndî ew em net wî nizanim. Ew karê dîrokzan e. Ew karê wan e. Îro ku dibêjin mala Badê, mala Badê cîkî pir girîng e. Di zeman de tabî ava çend pir dihate, lehî pir dihate. Fatma û Badî aşiqê hev dibin. Piyê Fatma şembite dikeve avê. Badî ji padîşah re divê kî em rabin indî pirek li virê çêkin. Pira indî însan nexeniqin, bigihîjin mexsed û miradê xwe. Ku dibêjin mala Badê 39 metre bilindbûna wî ye, 150 metre dirêjbûna wî ye, heft metre û pênc santî ferebûna wî ye, metre û nîv kemera wî ye. Di eynî zeman de jî du hev oda hene. Di van oda de jî 40 hev însan barinmîş dibûn. Berê kerwan ser de dihatin. Di sala 47 de çêbûye. 865 salê vê pirê qediyayê. Pir jî pireka pir girîng e. Îro hewqa teknîk heye gelişmîş bûye, dikin nakin pireka wa çê nakin. Ji ber ku berê leyî pir dihat. Îro nenêrin Batman Barajî ki çêbûye, kapasîta vê avê çiqas tê li wê gorê tê. Berê van dera leyî temamî av hiltanî dibir diçû. Eger ku we vê tariyê pir jê fehm nekir ez bi îngilîzce bêjim ji we re, It is on the Batman Girik 42 kilometre It is engineered eydî 1100. Hadî yadîn haydî bavo haydî merîne mala badîn Hadî yadîn haydî bavo haydî merîne mala badîn Elvîyalî tilvîyalî elvîyalî tilvîyalî. Nava me de çem û kanî, nava me de çem û kanî. Hadî yadîn, haydî bavo, haydî merîne mala badî, mala badî, mala badî. Çiqas xweş e mala badî, ciyê bext û miradan e. Haydî merîne mala badî, mala badî lî bidare, Lê di çêriyan ber xwe kare, mala badê lê bidare. Lê di çêriyan ber xwe kare. Belê Kek Qasim, me di derheqê pira mala Badî ya dîrokî de me agahî ji gundiyê we ji Abdulselam girt û em dîsa vegerine dengbêjê xwe. Xalê min ê Hecî Sebrî. Erê apê min ê Hecî Sebrî. Xalê te apê min. Erê erê. Ne? Çünkü çünkü soz daye dike min bizewcîne. Apê Hecî Sebrî. Bûrin. Îca tê me re çi kilamê bê? Walla ma dê hemkê bêjim. Ez li ser extiyariyê bêjim. Êre kerem ke. Bira de Diyarbekir çi war e. Diyarbekir çi xweş yar e. Wey li min ê. Bêje bêje. Eman Diyarbekir ku ji xweş war e. Wey li min ê. Gelî bila min ro ku germ wayî bi şevê şare mala min ê. Gelî bila lo çawa dayika xelqê me bira nav dayik wisa welatê xelqê li merim rayî nav ware mala min ê. Gelî bira deşt û zozan şahê bilinkî wan Hekarî Amed warê xweşê li benda me dinale way li min ê mala min ê way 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 hey Lêle qîzê dînê heyra we pîr bûme ey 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 Lê dil pîrê nawe Gava qinyata herdûn dilar sar çawa bişkê di şûşeyê weley erê ku derma nabe Qîzê min xwarî dînê malê bi navê Quranê son û qirayê temra dayê dilê min tavayî destê lê mişte nabe Gelî biran û qedira ku Rebê alemê li jorî bikin li jêrê wele Bi kaxet û nivîsê şêxan û melayê meta navê ye. Nivişta bike nivişta. Erê qîzê min got min ê gazî dengê çima lê di dengê xwe nakî. Lê lê qîzê ma mîratê we li xweş û bêhal û çima nayê pela carî carna li kêleka min rûnanê nayê lê pirsam nakî. Qîzên te di kulê dinya li kê gelek ma mîratê min got nexweş û bêhal im lê Rebî xêr bike lê min got çima tu wa nakî. Were haylo li min haylo li min li min Were haylo haylo li min Tu her hebî saeta te xweş gelekî gelekî tu xweş dibê. Yanê herhalde di ciwaniya te de, xortaniya te de dengê te yanê em bêjin ji vî gundî ta diçû gundekî din herhalde ne wisa? Wisa ne, wisa bû. Wellahî titûnê datanî cenanê me bû, kulamê ku wî digot me kêfa dinyayê pê dikir. Û denkî ew ana jî ku. Melê me ne hazir be azana camî gundê me diheb camî hene. Camîkî jê qîza rehmetiyê Kepoxlî ser navê bavê xwe çêkir diheb minare. Li wê camiyê mezinî dike. Çavê çavê extiyarê jin. Ax extiyarî ne wisa? Apê min, apê Ebdulkerîm. Tu jî Îro em bêjin mezinê me yî me got, 83 salî. Estağfirullah birayê min. Extiyar tu xwe extiyar dibînî? Ê wala malûm em extiyar ku emrê me çû 80 90 salî extiyar. Ne wisa. Te niva xwe te qebûl kiriye yanî extiyar. Wala qebûl kiriye ji xwe vê ana yanî behsa dila dikin ez ê şerm dikim. Dika em û dil çi te. Behsa tiştê xwedayî bikin em. Ew dilê wî ye me re ne lazim. Nala ji te re Qala dilî xwe dike. Ez te re dibêjim tu dê ji te re ez wî re nabêjim. Ez te re dibêjim yanî Çima di dinyayê de hezkirin hezkirinê xweştir tu tişt tune. Rast e xeber. Ne wisa. Barê ku barê ku li merû nikare hilgire merû gere hilnegire. He. Rast e. Ne rast. Ne dizim. Rast e. Apê Ebdulkerîm. Li bê heb. Te çi kar kir, debara xwe te bi çi dikir? Tenekî me re qala wê bike. Sax bî. Wela ez wextê gavandeke te yê erz kir. Wextê bi zarokiya xwe te dî ji xwe me got me ji xwe re ew cot û mot û me ew dikir piştî wî ev bereza hanêka çêbû ev pira çêbû em ketin pirêj pirê. Îzna xalê me ez ê tişkî bêjim. Masiyê beynatê şonekê beynatê meşhûr bûn. E şonekê ava vî çem. Masiyê xwe jî bêjin. Xwedê jê razî. Masîgir bû. Masiyê wî vanê wî şonekê pan. Kaniyê beynatê na na bêje bêje. Te çi te ewa te da çê biye bêje xalo. Wextê çi heye bêje. Wextê îdara merva bi vî awayî her kes Xwedê Teala îdara wî bi awakî dike. Hink bi baxça dike, hink bi mesiya dike, hink bi genim dike, hink wek te gavaneke erd dike, Mehmûd Axa bi cinaniyê filan bêvan dike. Xwedê Teala nisîbê her kesî bi awakê dike. Nisîbê me jî pirê wî di çiyakî wisa dayî ku vêga ku meriv herê vêga di wê bela bidin te ser te tapo jî ku tu nakevî. Kaniya mesiya hebû ket payîzê mesî dihatin kaniyê. Mesî dihatin. Îca em çûn ketinê me mesî digirtin me dihanî difirot. Îdara me bol bû tê. Mezî hebûn mezî. Mezî ewa tê heftiya me mezî. Çiya. Îca em çûn meziya me mezî dihanî. Û wek vê gava min gava digot cot hebû wekî din ka îdara misilmana te ser wî awayî bû. Neng tê. Piştî wî ku baraj koprî me çê ev kopriya nika çêbû. Û Mehmûd Axa mesela ev ava bazmanê wek Mehmûd Muxtar erz kiribû. Û piştî wê teker çêbû. Teker çêbû. Teker hat mala badê. Tu qet çûyî xerîbiyê, xurbet te dîtî? Naxêr ez neçûme. Ez li vir de şixulî me, dewlet Swîsreyê ez şixulî me heta ez ketim tekerê, tekerê de 20 sal ez tekerê de mam. Wek muxtar got 20 sal ez tekerê de mam, ez îştiyê tekerê bûm. Ha tu di wir de. Tekerê de. Tu teqawit bûyî? Teqawit bûm elhemdulillah. Belê muxtar. Ez dîsa em pirsekê bi te bikim û em biqedînin. Niha Me got vira ciyekî dîrokî ye. Gelek însan çi li welêt, bajarên welêt, çi li dervayî welêt vira meraq dikin, tên serdana vira dibînin. Gelek însan tên. Carna bûk mûk tên ku wexta dizewicin tînin. Kî tê vira û fayda vira yanî warê turîzmê de fayda xwe wera heye? Walla feyda ku em bêjin feydekî wisa aham şaham feyda me tune. Sadece feyda me Wala milet tê. Payîza, bahara, havîna ji xwe rojê şemi û lada emîn bî ji Xwedê al van dera li tu ciyê ereba namîne bi hezara însan tên. Ev însan him ji çewrê him ji nava Tirkiyê dervayê welat jî pirê wî yabancî jî tên. Yanî ziyaretçî pir tên, bi qafîla tên, bi otoboza tên. Ez dikarim vî ji te re bêjim li van çewra de çiqa bûk dawet çê dibin ew ê werin ser pirê nîşan ve ew ve îlla rojê em hefkî miheqiq divînin gundî tên îro jî me bala xwe dayê min dî dîsa hatibûn nizanim min dî we dî nedî e. Ez spasiya xwe we her siya re jî dibêjim mala we ava. Em bi kilameka em bêjin apê Hec Sebrî ku xalê te ye. Em sohbetî xwe girê bidin. Apê Hec Sebrî. Buyurun. Di fînalê de tê me re kêja kilamê bistirê? Wala me hevkî bîra min dê bibêjim. Ê de kerem ke. Dewrê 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 dewranê Dewrê li min sira sibê bîna bêtê Berxa dilê mişkaniyê ji xwe re xwe ji avê tê. Xwe tenê şamê Helebê kin û dirêj çiqa ji xwe re li bejnê tê. Pirsa lawikê malê ji min dikin belê min got çarma Xelîl Axa va xwe cemaxê tê. Dewrê de du gulê dunya li kênc ez xadinê rezîl ji cengera li xûna reştê. Dewrê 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 dewranê. Dewrê çayê bilin nevaya hamile danî. Min dî berxa dilêm ji kaniya min ê malê avjê danî. Gidî bola xatirê çav û binî reş û beleke nexweşin dimirim. Nizam rast xeber de ye di çewanî. Rembê alemê bi qedîm radê mirad xwaza Selîmanê şela sona emrê min û te da. Bi vî qismet û nîsîbê ber vî canî lê bi helalî. Erê dewrê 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 dewranê.